Rewşa li bendava Tişrînê çawa ye, çi diqewime û êrîşên dewleta Tirkiyê li ser bendavê çawa ne? Belê Aras dema te û dema hemî temaşevanan baş bê. Duho careke din dagirkeriya Tirk, çeteyên dagirkeriya Tirk bi hejmarekî pir mezin hewl dan ku êrîşî nuqteyekî şervanên Qesedê û YPJ'ê bikin. Lê şervanên Qesedê û YPJ'ê bersîfa çetan dan, hejmarekî ji çetan hate kuştin, hejmarek ji wan jî birîndar bûn. Ev ne cara yekemîn e ku hewldanên bi vî rengî çêdibe ku êrîşê nuqteyên şervanên Qesedê û YPJ'ê bikin piştî teqwiyeyên ku bi dehan caran teqwiye ji herêmên dagirkirî ji Cerablusê û ji Minbicê xwestibû ku bikarbin herêm nedin yan jî gund nedin dagir bikin lê hemî ev plananan pûç dibûn ji ber ku şervanên Qesedê Yekîniyên Paristina Jin YPJ her amade bûn her bersîfên çeteyên dagirkeriya Turk didan ruxmî ku ne tenê beriya erdê êrîş dikirin her wiha tevgerekî pir zêde bombebaran ji aliyên balafirên şer, balafirên bê mirov li ser derdora bendava Tişrînê bi awayekî hovane pêk dihat. Ji saetên sibehê duho de heya tava kêliyan tobarana dagirkeriya Turk li derdora bendava Tişrînê ranewestiya li kêlek wê tevgerekî pir zêde yê balafirên şer him jî balafirên Tişrînê xwe û derdora wê heya digihêje başûr û rojavayê Minbijê berdewam dike. Li kêlek wê yekîniyên Şehîd Harûn derbeyên pir giran, derbeyên xurt li dagirkerên li vê herêmê li çeteyên dewleta Tirk a dagirker dan kombûna wan kirin hedef. Erebeyên ku pê hewl didan ku derbasî nuqteyên Qesedê bibin ew kirine armanc. Di encamê de jî gelek çete kuştin û gelek ji wan jî birîndar bûn. Gelek ji wan jî ji ber tirsa re diriviyan berê xwe didan herêmên dagirkirî. Yanî ruxmî ev êrîşên hovaneyê ku li derdora bendava Tişrînê bê serûber û bê navber jî tên kirin lê li hember wê berxwedaniyekî pir mezin ji aliyê şervanên YPJ'ê, şervanên Qesedê tê kirin. Her wiha yanî gelek kes dipirsê ku qadekî wisa germ, qadekî ewqas êrîşên him hewayî him bejahî li ser hene, her di nav hewldanê dagirkeriyê de ne ku bendava Tişrînê bigire, dagir bike. Çawa ku gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê bê navber Roj bi roj berê xwe didin bendava Tişrînê û nobetî radestî gelê bajarekî di dikin. Niha gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê du meh ji berxwedaniyê li dû xwe hiştin, derbasî meha duduya bûn, mehê sisiya bûn biborîne. Îro dibe 62 roj ji berxwedaniyê bê navber gel li ser piyan e, bê navber parastina av û elektrîka xwe dike. Her wiha Yanî dema ku em behsa bendavê bi xwe bikin her tim ew yek tê bîra me, coş, moral, heyecan ku ruxmî ev êrîşana, ruxmî ku dema gel dîlan dike gelek cara rastî komkujiya hatiye, gelek cara rastî êrîşa hatiye, gelek cara li derdora bendavê bi riya balafirê şer hatiye bombebarankirin lê tu carî gel ranewestiyaye. Peyama wan e sereke ew e ku wê heya dawiyê vê bendavê biparêzin. Ev bendava ku beriya çend sala ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê dagir bûbû, av û kehrebe li ser herêmê hemî qut kiribû. Îro piştî ku şervanên Qesedê ev bendav beriya çend sala ji çeteyên DAIŞ'ê rizgar kirin, ew qas şehîd li vê derê hat dayin da ku ev bendav rizgar bibe û were parastin. Malbetên wan şehîdan, malbetên welatparêz, dayik û bavên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji hemî pêkhata ji Kurd û Ereb û Ermen û Siryan û heya Elewiyan jî berê xwe dane bendava Tişrînê da ku careke din vê bendavê biparêzin da ku nehêlin careke din dewleta Tirk a dagirker vê bendavê dagir bike, çeteyên wê vê bendavê dagir bike û avê û kehrebê li ser 5 milyon însan qut bike. Bê guman li vê derê bi yanî ji saetên sibehê de moral dest pê dikin, dîlan dest pê dikin, saetên êvarê agir tê vêxistin. Disa jî dîlana azadiyê li derdora wî agirî tê lidarxistin. Yanî gelek peyam ji vê derê derdikevin. Ne tenê me behsa wan kir ku însanên bi temen mezin ruxmê hemû nexweşiya berê xwe didin bendava Tişrînê lê ne tenê ew heya bi zarokên temen biçûk jî berê xwe dane bendava Tişrînê bi malbetê xwe re hatine. Li vê derê du zarok hene, her du jî navê wan Yûsif in. Temenê wan 11 salî û 7 salî ye. Dema ku me bi xwe bi wan re roportaj digirt ku me digot Yûsif yanî hûn çima we berê xwe dayî bendava Tişrînê? Cihekî wisa xeter e, cihekî her êrîş heye. Me ev gotin ji malbata wan re jî kir. Lê ew bi israr bûn jî bi rastî wek însanên temenmezin diaxivîn ku em hatine bendava xwe biparêzin. Em jî dixwazin tevlî vê berxwedaniyê bibin. Malbata wan jî ew yek tekîd dikir ku wan digot, Em dixwazin biçin bendava Tişrînê, bi qasî ku dîmenên wê ser ragihandinê dîtine, ser ekranên me dîtine, bi qasî ku ji bi vê berxwedaniyê bihîstine, dixwastin ew jî cihê xwe nav de bigirin û vî temenê xwe yê çûk tevlî vê berxwedaniyê bibin. Li kêlek wê jî yanî gelek pêkhatiyên din yê herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê hatine bendava Tişrînê. Ev nobetê ku ji heştî meha çila ji vê salê dest pê kiriye ta roja îro berdewam dike. Her diçê însanê xelkê ku tên ser bendavê zêdetir dibe, her diçê ev coş zêdetir dibe. Rast e ku li kêlek wê êrîşên dewleta Tirk bi bobaranê wê, topbaranê wê girantir dibin lê li kêlek wê jî berxwedan zêdetir dibe û him jî hemî peyamê ku ji vê derê derdikevin ew e ku wê heya dawiyê wê bendava Tişrînê biparêzin. Belê nûçegana me Leyla Ebdê gelekî spas ji bo van agahiyên ku te bi me re parve kirin û silametî bi ji bo te ku tu bi şewbê ketî ez bawerim li gorî dengê te. Gelekî spas ji bona kê keda we li wê dekê.